Siba we bi xêr. Bi rastî îro mêvanekî me yî taybet goş bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê hatiye bajarê Hewlêrê û di gelek konsertên piştgiriya giştpirsiyê hazir bibû. Îro mêvanê Rodawê jî mamoste Baha Şêxo. Mamoste tu bi xêr hatiye û tu îro mêvanê Rodawe çi dixwaz bêje? Xêrdar bi û silav bo hemî kesê ku li me temaşe dike û bînerên Rodaw. Û ez dibêjim siba gelê min yê Kurdistanê ê ku biçe ser sindoqê dengdanê siba we bi xêr be. Stranek hunermendê mezin Mihemed Şêxo jî hazir kiribû, tê çi stranê wî bêje? Belê ez ê pêşkêşî we bikim û ê hemî bînera. Pêşkevin em serfirazin miletê Kurdî. Pêşkevin em serfirazin miletê Kurdî. Yan mirin yan dê bibînin yan jîna Kurdî. Yan mirin yan dê bibînin yan jîna Kurdî. Wa miletê Kurdî, wa miletê Kurdî, wa miletê Kurdî. Spas Mamoste Baha. Ku Mihemed Şêxo jî hazir ba ew qastranên netewî gotibûn wê hestê wî çi bana? Tu wek birayê wî na û tu gelekî nêzîkî wî. Belê helbet wê hestê wî jî mîna hestê hemû cangorî û şehîdên Kurd û Kurdistanê ba. Ew ew xewnên ku ji bo wan xewn bû rojeke weke îro ew xewn dibe rast wê gotiba wê gotiba ew îskence û lêdan û derbiderî û û meşeqtî ku ez min dît jiyana xwe de min di vê rojê de ji bîra kir. Wê wilo gotiba. Yanî di rojeke wilo şahî de helbet mero çi ket kiribe, mero çi xebat kiribe, mero wan wan rojê xwe nî ê zehmetiyê mero derbas kirin, mero ji bîr dikin. Mamoste te ji min got te gelek stran ser referandûmê hazir kirin û jimarek mezin te got te pênc stran hazir kiribûn. Belê min pênc stran hazir kiribûn. Min di dojê bi fermî tomar kirine li gel alavên muzîkê û yek jî me min kir klîp û di wê de jî min bi awaz kiribûn lê mixabin derfeta min tune bû ji ber dema em gelekî kurt bû li Rojava lê min bi awaz kirin pênc berhem. Te hemû kil li bajarê Qamişlo amade kirin? Belê hetmen min Qamişlo amade kiribûn. Cûre cûr mesela helbest jî du helbest sê ji wana ê birayê me Mistefa Turuşê bûn silavê min jê re hene. Helbestvanê navdar ê li Dihokê rûdinê. Yek jî a birayê me Dilawerê Zengî bû û ya pênca jî a berêz Konê Reş bû. Kijan ji wa helbestan te stranan te kijan bi hilbijêre û te ji temaşevanê me re pêşkêş bike? Ji ber ew ê ku min tomar kirine zêke ji wana perçakê jê pêşkêş bike. Cîhan hemî bizanin wê hajê wê gulê. Ji bo dewleta Kurdî çiya dibêjin belê. Cîhan hemî bizanin wê hajê wê gulê. Ji bo dewleta Kurdî çiya dibêjin belê. Ji bo dewleta Kurdî cangoriya canê day. Ji bo dewleta Kurdî cangoriya canê day. Bo dengdana dewletê pêşmerge peymana day. Bo dengdana dewletê pêşmerge peymana day. Ev ji gotinê kê bûn mamoste? Berêz Mistefa Tirûşî. Û awazê mamoste Baha Şêxo bi rastî got mamoste Baha bi gelek stranên netewî û stranên evînî jî awaz jêr danîne û îro jî mêvanê roda bû. Belê ez vegerim cem hevkarê xwe. Belê.